Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 22 yê Cotmehê 2025 çarşem. Li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Gudarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Li Bakurê Kurdistanê operasyonên leşkerî didome. Tevî pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku bi mebesta çareseriya pirsgirêka Kurd û piştî banga 27 Sibatê ya Rêber Apo hatibû destpêkirin jî liv û tevgera leşkerî ya dewleta Tirk a li Bakurê Kurdistanê didome. Çavkaniyên herêmî diyar kirin ku li herêma Sêgoşeya Bîngol, Qulp û Lîceyê operasyonên leşkerî ya dewleta Tirk hatiye destpêkirin. Eger agahiyên berfireh werin em ê bi we re parve bikin guhdarên hêja. Her wiha li gorî nûçeya Ajansa Welat li herêma Bestayê jî liv û tevgera artêşa Tirk a bejahî didome. Beriya sê rojan jî li Şirnexê bi tevlêbûna gelek leşkerên artêşa Tirk li herêma Milê Nemira, Sirta Gewr û Medîçelê ku dikevin navbera Besta û Qontara Çiyayên Herekolê operasyonek hatibû destpêkirin. Hate hînbûn ku ji aliyê Sêrtê ve jî leşker û cerdevan tevlî operasyonê bûne. Çavkaniyên ku agahî jê hatin wergirtin diyar kirin ku leşkerên ji Şirnexê çûne herêmê vekişiyane baregehên xwe lê liv û tevgera leşkeran ji aliyê Sêrtê hatine Besta û Qontara Çiyayê Herekolê berdewam dike. Derbarê liv û tevgera leşkerî ya bejayî û hewayî de heya niha ji aliyê dewleta Tirk ve tu daxuyanî nehatine dayîn. Hêlîn Ümît, Komîsyon heta ku hevdîtinê bi rê ve rapore neke wê ne cidî be. Endama Tevgera Azadiya Kurdistanê Hêlîn Ümît di berdewama nirxandinên xwe de got, Heke Tirkiye dixwaze ji zincîrên faşîzmê rizgar bibe, divê beriya her tiştî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo were misogerkirin. Hêlîn Ümît destnîşan kir ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo tê wateya xwestina bihêzbûna gelên herêmê. Mixabin di vê mijarê de nêzîkatiyên gelekî teng hene. Neteweperestên ku astengiyan derdixin pêşiya çareseriyê û provokasyonan dikin, dixwazin wek berê Kurdan dîl bigirin. Ji bo vê jî Rêber Apo dikin armanc û zimanekî qirêj bikar tînin. Tekoşîna Kurdan bi taybetî tekoşîna ciwanan û tekoşîna jinan kir bandoreke mezin dikin. Bi taybetî çalakiya li Amedê bi heybet bû û civak bi pêşengiya ciwanan meşiya û daxwazên xwe anîn ziman. Em wan çalakiyan silav dikin û divên çalakiyên bi vî rengî dewam bikin. Hêlîn Umît got, Piştî van çalakiyan hem meşa jinan ya ber bi meclîsê ve hem jî piştî dirûşmeyên ku li meclîsê avêtin, neteweperest rakirin ser piyan. Nijadperestên weke Ömer Çelîk zimanekî qirêj bikaranîn. Lê karwan meşa xwe didomîne. Demokratîkbûyîna Tirkiyê wê bi çalakiyên girseyî û tekoşîna di çarçoveya çareseriya pirsgirêka Kurd de wê hiş û ramanê civaka Tirk û tevahiya gelan biguhere. Hingê bizanibin ku demokrasî zemîneke diyalogê ye, rejîmên diyalog û lihevkirinê ne. Di vê çarçoveyê de li Bakurê Kurdistanê, li Tirkiyê, li Ewropa, Kurd li ku derê dijîn bila bijîn, divê xwe bi rêxistin bikin û berdewam li ser piyan û çalakiyan de bin. Divê kes netirse û divê em piştgiriyê bidin vê pêvajoyê û destên Rêber Apo xurt bikin. Her çalakiya jin û cîwanan û ya gel wê bibe têkçûna nijadperestiya faşîzan. Nobeta Azadiyê di hefteya 696an de ye. Azadiya Azadî ji Rêber Apo û ji hemû girtiyên siyasî re. Nobeta Azadiyê ku bi armanca azadiya Rêber Apo ji sala 2012 ve li Fransa bajarê Strasbourgê bê nav berdewam dike, ket hefteya 696an. Çalakiya vê hefteyê Îdrîs Savcî, Rustem Bajo û Firat Özer ku ji Elmanya bajarê Hamburgê çûne Strasbourgê dewrgirtin. Li ser navê komê Îdrîs Savcî axifî û got, Em dixwazin dengê xwe bigihînin Parlamentoya Ewropayê. Divê rêbertiya me demildest azad bibe. Divê Parlamentoya Ewropa û Komîsyona Yekitiya Ewropayê li ser Tirkiyê rawestin û ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd zextê bikin. Em dixwazin pêvajoya ku li Tirkiyê hatiye destpêkirin bi ser bikeve. Divê qanûnên pêwîst werin derxistin û ji bo serketina pêvajoyê Rêber Apo û hemû girtiyên siyasî werin berdan. Îdrîs Savcî herî dawî got, Rêber Apo gelek caran şans daye dewleta Tirkiyê. Bila ev şansê dawî vala neçe. Bila demildest kanûnên pêwîst bên derxistin. Ev çalakî wê heta azadiya Rêber Apo dewam bike. Heta ku Rêbertî azad nebe, rehetî ji gelê Kurd re nîne, wê her tim li qadan bin. Li Liverpoolê civîna gel a berfireh. Li Îngilîstan bajarê Liverpoolê bi pêşengiya Meclîsa Gelê Kurd civînek hat lidarxistin. Parlamenterê dem Partiyê Berdan Ozturk jî beşdarî civînê bû û axaftinek kir. Berdan Ozturk got, Di nava deh salan de desthilatdariya Tirkiyê her cûre lîstik li ser Kurdan lîst, lê nikarîbû bi ser bikeve. Di vê demê de tecrîdeke giran li ser Birêz Abdullah Ocalan ferz kirin. Lê di heman demê de berxwedaneke mezin jî hebû. Dewlet ber bi me ve hat, ev yek ne qenciyek e, encama vê berxwedanê ye. Berdan Ozturk destnîşan kir ku ji bo Kurdan guhertineke radîkal pêwîst bû û got, Em ne vegera li ser demên berê, ne jî înkar û asîmîlasyonê qebûl dikin. Cîhan guherî, her tişt guherî, Kurd jî guherîn. Daxwaza me ya herî mezin jî jiyaneke bi hev re û weke ve. Bêguman gelek rê hene. Rêber Abdullah Ocalan di peyama xwe de van riyan bi şênberî tîne ziman. Hûn pêvajoyê dişopînin û dizanin Kurd ji bo aştiyeke rasteqîn amade ne. Ji destpêkê û heta niha dirûşmeya Kurdan Kurdistana Azad û Tirkiya Demokratîk e. Ji bo vê jî divê her kes bi berpirsyariya xwe rabe. Bi taybetî Kurdên li diasporayê divê bixebitin. Civîn bi pirs û bersivan berdewam kir. Li Agiriyê ji bo şehîd Reşan Ararat şîn hat danîn. Gerîlaya Yeja Starê Cansu Seferoğlu bi nasnav Rehşan Ararat bîstê Adara 2008an şehîd bibû. Ji bo şehîd Rahşan Ararat li gundê Çalîxa yê navçeya Agirî Bazîdê şîn hat danîn. Nûnerên sazî û rêxistinan jî di nav de gelek kesan serdana malbatê kir. Malbatê xwest li mala şînê ya gund serdanên sersaxiyê qebûl bike, lê ji aliyê leşkerên Tirk ve hatin astengkirin. Ji ber qedexeyê malbatê li mala xwe serdan serdanan qebûl dike. Piştî axaftinan dua hatin xwendin. Serdanên sersaxiyê wê du rojên din jî dewam bikin. Malbata şehîd Reşan nerazîbûn nîşanê vê helwestê da. Komeke esker dahat. Hela hê hê ji vira ye. Me berda li ber derxistin. Got demek got hûn vira şînax nakin. Got herna mala xwe bikin. Got ku de jorê emir hatiye. Aştî dîka ça çêbibe. Behsa aşîtiyê dike, vira zulmê dike, heqaretê dike, dêje dê şîna xwe neke. Em silavê xwe bir hetanî îmrayê Serok Apo re jin. Bira serê Serok sax be, bira serê gerîla sax be. Serê Kurdê şereflî sax be. Qazanê me ve algeran derê taziya me kilît kirin, jin zar re ve avîtine dev re, gotin hûn taziyê nagirin niha jî dora taziya me girtine, anaxtara taziyê jî dane destê xwe. Eva barış süreci ye, eva çi tiştan in, em van tiştan qebûl nakin. Heta damle xwina me heve em pey zarokê xwe nin, pey riya zarokê me, riya serokê me, riya me jî riya zarokê me, riya serokê me. Ez jî dayika di hewa me, em vê yekê qebûl nakin, dora gund êvar da girtine, mêş da girtine. Sermîn Demîrdağ heft car in bi berdana wê tê astengkirin. Sermîn Demîrdağ ji sala 1993 ve girtiye. Di heftê Adara 2023 de cezayê xwe qedand û diviyabû bihatana berdan. Lê Lijneya Îdare û Çavdêriya Girtîgehê di 23 Sibatê de berdana Sermîn Demîrbax taloq kir. Endamên lijneyê di civîna bi ser bi Sermîn Demîrbax re pirsa ji ber çalakiyên xwe yên siyasî poşman bûye ya na kir. Demîrbax îşkenceya ku berê lê hatibû kirin bi bîr xist û diyar kir ku ew bi zexta psîkolojîk re rûbirû maye. Tevî ku cezayê dîsîplînê tune ye jî lijneyê bi gotina Beşdarî çalakiyên ku sûcên dîsîplînê pêk tînin bûye berdana Demîrbax salekê taloq kir. Bi vê biryarê re serdana berdana Sermîn Demîrbax bû heft car ku tê astengkirin. Parlamenterên dem Partî anîn ziman ku biryar kêfî ye û serî li Komîsyona Lêkolîna Mafê Mirovan a Meclîsê dan. Alîkarê Serokê Koma dem Partiyê Gulîstan Qiliç Koçyîç diyar kir ku li girtîgehan binpêkirinên mafên mirovan sîstematîk pêk tên û got, Girtiyên siyasî yên cezayên wan qediyaye bernadin. Ev bi awayekî eşkere hiqûqa dijminatiyê ye. Koçyît ev bang li Wezareta Dadê ya Tirkiyê kir ku van kiryarên derqanûnî bide rawestandin. Li Îranê ji serê salê ve zêdeyî 1000 kes hatin darvekirin. Kampanyaya Sêşema Na ji bo darvekirinê di hefteya xwe ya 91an de têkildarî cezayên dardekirinên li Rojhilatê Kurdistan û Îranê daxuyanî da. Di daxuyaniyê de hate gotin ku ji serê salê û heta niha 1078 kes li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê hatine darvekirin. Tenê di hefteya borî de 59 kes hatin darvekirin. Ji 59 kesê kesan du ji wan jin bûn û yek ji wan jî bi temenê wê kêmtirî 18 salî bû. Di daxuyaniyê de hate.